Nav û nîşanê pirtûka min pey bi erebî, bi zimanê erebî hatiye nivîsandin. Tarîx Eşîret Mîran we Dewriha Îctîmaî we Siyasî, Dîroka Eşîreta Mîra û rolê wê yê civakî û siyasî di deverê de. Pirtûk jî babetê dîrokiyê, civakiyê, kulturiyê em dikare bêjin. Teb'en ev e çar sal bû, nêzîkî çar sala ez pê ve bû. Ne ez tenê pê ve bû, komek biraderan jî kar kirin. Pêzanînên meydanî li ser gundê xwe, li ser malbatên xwe. Gelek ew stranên botaniyên kevn ew ê mîra geleka ji min re nê zimanê yanî bi tîpên erebî yê kurdî kirine tîpên latînî. Min di pêşekiyê de jî spasiya wa kiriye. Ango karekî hevbeş e. Pirtûka min tedî ji 360 rîpelê ev ê mezin pêk hatiye. Teben muqedîme ye, deh fesl in, xatîme ye, hindek melahiq in, wênên gundan in, wênên dokûmentên Osmanî yê kevn in. Di vê pirtûkê de min dixwest ez tiştekî xizmeta pirtûkxana kurdî bikim, xizmeta zimanê kurdî, xizmeta kultura kurdî, xizmeta civaka miletê kurd bikim, hebûna kurdaya kevn li vê deverê bidim xuyakirin. Ê dibe gelek hene wextê unwanê wê dibînin hê nexwende ji hest hestê dikin hizrê dikin ku ez eşîrgeriyê bilav dikim ser hesta neteweyetî ve tiştekî zor xelet e em xwe dibînin kurd xwe dibînin xizmetkarê hestê neteweyetî ne hestê eşayirtî ji ber vê yekê dît xwendin en dîraseta li ser eşîret eşîret wek zahîre yani wek usre wek mujteme ev e ne ku tu hate eşîretî yanî ser hesabê hestê neteweyetî mezin bike bi eşîretî eşîr jî parçeyekê ji civaka kurdî û her kem do heta niha jî li her çar parçeyê Kurdistanê û vê em ji bîr nekin Îsmaîl Pêşekçî ronakbîrê kurdê yanî Tirkiyê herî mezin dema xwe ya doktorayê li berî yanî sala 1967 de li ser eşîra Alika yanî zor ronakbîrê cîhanî hene li ser eşîra yan ser gunda yan ser bajara yan ser zahîrên civakî dinivîsî ev e tiştekî normal e. Dibê şaş nê fêm kirin. Teb'en min pirtûka xwe danê tekîd kiye ev eşîra mîran eşîrekî zor kevn e vedigerin kurdê mihranî. Ew ê ku berî 800 900 sala li deverê bû rolekî wayî zor mezin hebû. Yanî kurd jî paşmayê mihranî. Tê de daye xuyakirin berî 424 sala Şeref Xanê Bedlîsî di pirtûka Şerefnamê de eynen navê mîran gotiye her di çapa xwe ya Oxfordê de ya herî kevn çapa wî ya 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 Tirkî piştîngê hate ya Farisî ya Kurdî ya Erebî her car navê eşîra mîran tê de bû ew pirtûkê jî em hemû dizanin sala 1596 an yanî berî 424 sala hatiye ev e ji dîrokê kevn e. Piştî hingê Olya Çelebî her behsa vê minteqê û mîra kir yanî ew kesanê ew ê hatin piraniya ew rihale û mubeşir û gerokê dihatin heta Wanê, Cizîrê dihatin yanî Cezîre li Foratiyê dihatin ew eglebe behsa eşîra mîra dikirin bi şêweyekî zor zor berfireh. Piraniya kesên behsa eşîra Kurda dike, eşîrê Kurda dike, helbet behsa eşîra mîra kirine, eşîrgî zor kevne, yanî exleban behsê kiriye. Min ba babgên eşîra mîra deh babik hene, ev babkê jî sereke ne, kevnên, piştî hingî ew warkoz yanî ciyên ciyên keriyên pezê mîra li Wanê navê wa çi bûn, li Rebîa çi bûn, minteqa nû kete destê Şemera der Rebîa li Tilkoçer çi bûn ew navê wa minteqa hemî gote mixabin niha destê Ereba dan yan bûne te'rîb lê her berê da jî ew jî deverê Kurda bûn piştî hingê min behsa ew karên karanê rojane yê xelkên vê eşîrê çi dikirin, çawa pezê xwe xweyî dikirin, çawa konê xwe didanîn, çawanê çincîrê xwe çê dikirin, çincîrê zaroka, çawan sicadê xwe çê dikirin, mêzerê xwe çê dikirin, xircîzînê yê pezê xwe û hespê xwe çê dikirin, yanî ev wan penîrê xwe çê dikirin, ka çawa li hespê xwe sar dihatin, ev e hemû min behs kiriye. Min behsa tiştên wa yê devokî hatin bilavkirin, yanî ewan ser pêz çi digot, navê teyra çi bû, dengê tişta li rex wan çawanê wî. Metelogê wa çi hebûn, mamgê wa çawanîn, qewlên wa, hikayetên wa çawanî. Yanî her tişta girêdayî vê deverê ve, vê eşîrê ve yanî ez dibêjim min exleb yanî min tiştek nehiştiye min behs nekiriye heta ji min hatiye min behsê kiriye. Ev e jî di xizmeta pirtûka kurdî de ye, pirtûkxana kurdî de ye. Hingê her min behsa rolê we yê siyasî kiriye berî Mistefa Paşa û piştî Mistefa Paşa, Mistefa Paşa 1902 hatiye kuştin. Yanî el exleb hikûmeta Osmanî ew kuştiye piştî hingî komek xortên mîra ew ê bûyîn Firsan Hemîdî hatin îdamkirin li Bedlîsê 1914 de min behsa wa kiriye eşîra mîra piştî kuştina Mistefa Paşa Ebdulkerîm Begê kurê wî Ew ê ku heta 1914 hukm li mîra û minteqê kire, piştî hingê ew jî emrê Xwedê kir, birayê wî Nayîf Beg hatiye, behsa binevê binemalê kiriye. Mîra piştî hingê sala 25ê, taliya 25ê çawanê ji zozanê xwe revîn û hatin başûrê Kurdistanê li minteqa Rebîa û Eskê Mîsil fetrekî man, beşek ji wa çûn Sûrî, beşê dî man vê dirê. Yanî ta mîra ka axir car çûyî zozana sala 28ê wî sala çiya çûyîn çiya 1931ê hingê wextê mîra dest avakirina gunda kirin li menteqa Rebîa û Eskî Mîsil û Zumar yanî destpêke salên siha da berî no sala dest avakirina gundên Kela Mîra kirin, Îşsiga kirin, Elcuga kirin, Masega kirin. Tawisê kirin ev mîrayên mayîn milê başûr. Piştî hingê ew mîrayên çûyîn milê Sûrî ma ew xwe nego mêvanîn. Her berê de ev berê bi sedê sala devera wa bû bes tê re çûn hatin yanî tê de dirî neniştin gund ava nedikirin. Piştî hingê mîra Qereçox ava kirin, Sewîdî ava kirin sal destpêkê salên çila de Quldîman ava kirin, Sêgira, Girasor, Kaniya Dirêj piştî hingê Tilxenzîr, Girçîtik navê Girçîtikê jorî û jêrî û Kela Deham fe ev gunde gundana ava kir yanî bûn gund û dest çandiniyê kir û ji pîç û pîç ji dev qêz berdan. Hewlê xwe daye ku evan gunda xwe tên behsê dike rêja şehîdên doza kurdî her gundek ji wan çendîn şehîd dane. Giring nebû ka çi partiyê di kî partiyê de kar kirine ji bona min ka eve şehîdê Kurdistanê ne, ka rêja xwendevanên va gunda çawanê ne, we zêde ne, kêm in, çi xwendine. Bi giştî hewl daye di van rîpelên hevayên 360 de her tişta ser eşîra mîra min kom kiriye û min kiriye di xizmeta kesê xwendevan de û pirtûkxana kurdî de û ez hêvîdar im ku hege kêmasîkî jî xelek têk jî hebe ji min re nê têpîniya ser binivîsên das paşerojê em wan kêmasiya jî durist bikin yan tişta kamil nîne her tişt wê kêmasî hebe lê ka şert û merc ku însan esasê tişta dane piştî hingê li ser vê ava kirin.